Em xwe mesmûhîn û em xwe hikmê li xwe dikîn û dewrûberê me cîranê me bo me baş in mesela wekî dewleta Tirkiye wekî ya Îranê tişt tişt nav henî erdayê têt û em dizanî em wekî beşer henî ji not û êkê û hirve henî tiştî em dizanî em em mirovên em însanîn em ê dijîn. Hema ya berî hingê yanî min bawer ke yanî hesêba însanetî bo me nehat kirin. Xwedê navê Gulî, eşîra Gulî ya du boçûnê ser heyîn. Yanî berî me me qisya jê kirî. Êkê jî eşîra Gulî ya yanî daymen tifaq in, gelêk baş in. Weke ez dibêjim guncayî ne gelêk, dibêjinê Gulî. Û hindek dî jî dibêjin eşîra Gulî ya du rî barê di avê di nav datên xwarê. Roj biçîk nav datên xwarê. Dîsa cihekî zax e, têr fêqî û dar û bar e û avî ye. Yanî cihekî heta min jî rind. Vîn Gulî. Wellahî eşîra Gulî ez şên bêjim çend çend naveka tê ewedîkirê naskirinê yanî ji ber çî dibêjinê Gulî. Êkê wek adat û teqalîdê ti me wek eşîra Gulî ya et lawin yanî şilawînî ji başî eşîra me tê navkirinê eşîra Gulî. Gulî mana wê gele mana jê çi ne yek tenê ye. Ku tu bêjî vê vê yek bêjî ez ê bi ser mana hemû bêjim. Bes gulî yanî gul tiştekî low e. Exlaq û tebîetê vê eşîrê bi dûr ev eşîrê dûrên me jî dizanin exlaq û tebîetê me yanî low e ne ne ney low e. Bije pa meselen madem tebîetî low bit hemî tiştê wan low e. Exlaqê wan û tebîetê wan low bit hemî tişt mana low. Tarîxa wê berê xwe di hindî ez ez min fehm kiribî û min ew kirî. Tarîxa wê eve hidûdê me meselen êk berwarî ne, êk tirkan e û êk doskî ne û gelekî jî sindî ne. Em em ê li navbênê tarîxên me jî meselen wextê me de Min a dîtî pêlav neheyne, pêlava qondera tişt nebîn, çi tişt ji wan in. Cihûr bêrê bîn, bo me wan a kalik derêxistinê tayêrê tirimbêla bo me derêxistin. Me ku nêveka vê alemê pê xwazî li wextê min da çû mektebê sefekê çûyîn 50 û tiştek bî hosa pê xwest em çûyîn. Hosa halê me nexweş bî. Û piştî wê jî tişt ev tişte nebî hikûmetê mesela ne kehrebe bî ne tirimbêle bî ne tiştek nebî me bi xwe cotib heywana dewa heywana dikirin û me jiyara xwe mesela genim me dikir û tiştî tosa me kirin û wey dî jî mesela me birinc dikirin me tiştê te jî me avî hebî erdê avî me he me dikirin ew jî me dikirin jiyara me ji ya van van eşîrî dî çêtir bî jiyara me me av hebî çêtir bî ji ya wan a. Xwedê bije tarîx îhtîmalek gelek kevn e. Bes ya ez dizanim mesela wek binemola me wekû pêşiyê digulîya ser wextê bab kalkê me û heta heta gihiştî min evroke yanî berdewam e. Û taban tarîxek dirêj û heye yanî ne mesela ser wextê me hema bes eşîra gulîya hebîye nexêr berî me û berî me û yanî qedîm qedîm meselen eşîra gulî eşîreteke bi nav û deng e welew eşîreka îhtîmale wekî nifûsê kêm bit yanî gelek mezin nîne eşîreka mezin nîne bes daymen eşîreka sererrim e bo hemî tişta yanî bo şoreşa raperîna adata teqalîda we'd û wu'ûda yanî eşîrek serbilind e hemî edra. Ne li wextê bab û bapîrên me jî ji wê ve ye meselen. Bes hema min zanîn em gulî ne eşîrên me meselen hudîdên me yê di eşîra kîşkin şerq û xerb û cinûb û şîmal em dizanîn. Cinûbê me dostî ne. Rojhilatê me berwarî ne, şîmalê me goyî ne, xerbê me jî sindî ne. Yanî ev e hudîdêt eşîra Gulî ya. Edeta xwelê li eşîra me, menteqa me teqrîben pê dibînî hemî çiyayî ye. Menteqeka çiyayî ye. Adatê me yê di berê meselen me mazî hebîn, mazî ye dara dara ve çêdibin, kezwan hebîn. Ev tiştê çiyayî hebîn. Eşîrê ne têla xelkek hema ser bi xwe enî her kesek biştê. Heta wextê wê dihat. Wextê wextê wê dihat dabijin hêle ye hemî gelêk daçin mesela maziya. Mesela kezwan eyne ha keza enî herêkê ne çûye heta wextê wê te heta çêd bit dabijin ev ev sibahê hêla maziyan e. Berrî maskê teynim berrî maskê dora ve çêd bin bû biznî tînan dîsa eyne nasa. Her kesek bi xwe ne çûye da heta bî roja wê dabijin sibahî hêle ye. Şinî gunde heme da çin mesela berrî maska kin û di herî kitê xwayîn bû terş û tewalê xwe. Di gundî de meselen terş û tewal hebî. Da menteqekê me digotê kos. Da bi xwe hêlin bo zivistanê. Gundî kes ne diçû wê menteqa kos. Hemî çûn erdê dîtê zivistanê pazê xwe dibî erdê kozê diçerand. Yanî gelek tiştê heyn ez çê mûde gelek avî yanî teqalîdê me berê û vê weza hebîn wê gavê. Bawer ke zîraî Zîraî me bi xwe li nav eşîra me ku tu bêjî mesela zîraî genim û ew ne gelek zehf yanî kêm e. Me çu deşt û filan û bêhvan û dosan dike. Bes dar û bar mesela nîye heyî. Sêv û xox û filan û bêhvan. Hema eşîra me bi xwe bo avê baş e. Xabî berda tên û du rojî li nav da tên. Du ro. Mijara bo dar û barî baş e. Wekî bi xwe jî jiyana mesela pas hebî, res hebîn û û mazî mazel çiyayê tetin, kezwane tetin ev e eşîrê hebîn. Yanî ev e jiyana wan ser vê rê bî. Di wextî de îhtîmale di malê de ku çend endam hebîne di malê de hemiya şûlê dikir heta tişiyan îdara xwe ya rojane bikin. Yanî jiyan sext bî bi rastî yanî meselen ji meselê zîraetê Taban zîraet hingê bahra pitirê heywana tot kêlan û makêlan û rakirin bahra pitirê bi wasteyê heywana ta bî. Vê gavê elhemdulîllah piştî ev teknolojiya vê gavê derketî, alet derketîn û terektir û derase û û meseleyê reşandinê û rakirin û deynadin hemî wasteyê aletî ye. Taban Jiyan gelek ya mutetewir bî, ya berfireh lê hatiye yanî wekî wextekê nîne. Xwedê ema roja ez bîra min jî nayêtin. Mala Hej Sadiq bî, piştî wî bî kurê wî bavê babê Şebanî. Û heta wî wextî de, wî wextî axa bê, vê gavê, vê gavê axa tî nema vê gavê. 100 axa bes e, her her mala wan a ewa xwe ya hey. Ha, vê gavê 100 axayê tu rabî vê gavê ba tu jî ew in. Meselen ev e asayîş e û ev e mesûlê lijnê ye û ev e yê filanî ye û ev e tiştek e û ev e hemî Hema axa bes navê wî yê may weydî nema axatiya berê. Bi xwedê axatî jî ji îhtîmal heye wext wext hikmî dikit wext. Yanî hemî wexta wekêk nîne. Çêdibit wextê me de wekî bobê me nebit. Yê bobê me wekî wextê bopîrê me de nebit. Bopîrê me çêdibit wextê babkolkê me de nebit. Yanî ferqî ya heye. Bes çiye bora pitirê tu meselê her çende em em wek eşîra gulî em ev binemala me çi car xwe nedeyne de axa em gelek îhtirafê bi axatiyê jî nakin yanî me heta merivê di xelk yanî heke yekî wextekî gotibiya babê min an bapîrê min axa dilê wî nedibî aciz dibî yanî me me nevêt yanî xelk me gelek mezin biket yanî axatî li dev me xizmet e bi rastî yanî eger em bişin xizmeta xelkê xwe bikîn Em bijîn wê axatî ye. Yew ne axatî ez xwe ser serê êkî mezin bikim û teedayê û zulmê û filanê lê bikim ne. Def me axatî xizmet e. Hindek xisûsiyatê te hene însanî. Însan e, her însanekî xisûsiyatê wî başqe ne, wî te hene. Axa okey em dibêjin bila filan kes axa bit. Yan mirovekî bi tehemul e. Ja ew şertê te hene. Vê tehemula wî hebit, vê mêraniya wî hebit, vê merdaniya wî hebit, vê eqiliyeta wî hebit, vê cihê cihê te'b û nexweşiya. Li def wî hebit û wê li ser ha jî qebîl bikit û hem ew jî bit her roj jî muhtacî wî miletî ye, wî feqîrî ye, wî alemî ye, vê bê mana xwe mezinatiyê li xwe çênekit. Em hîngê dibêjin ha ew ê he dê baş bit bo axatiya meseleya miletî. Xwedê biryarên me meselen axa eşîrê me her ker hat û nav eşîr de mesele an şûrek xelet hat kirinê an şûrek nebaş hat kirinê ew xirabî kar kî menteqê ye kî gundî ye bi rêka respiyê tu axa eşîrê hinêr tê mesele vê ştê filan xeletiya li filan edrê hey bi rêka wana dê çav pêketinekê gelê kin û ka ew xeletî çawa çê yan du mirov lêk bikevin yan mişkîlek hebit dê axa hinê tu menteqê ew menteqa ew xeletî dê çêbî bi rêka wan respiya dê înin dev xwe û wê tiştî çare dikin. Heye biryara biçûk here heye biryara mezin. Heye biryar hemû yek dûj de bi xwe biryarekê did ew biryar dê bi cih be jî. Heye jî vê kombînek li hebit çend mirov e ew mirovê mesela ka rihspî ne ka maqûlê di gundî ne ka mirovê mela ne ulema ne çend mirovek bi pirsa lê bê dikirinê mesela dibêjin em şolek berayeka me heye ka werin ka em çi biryar bidîn çawa baş e çawa baş nîne. Her yekê dibêje tevalê xwe keyfa te ye. Yanî vê biryarekî baş bidin ya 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 silahê ya qenciyê ya mesela ya pêkhatinê ka ew çi biryar e. Çend mirovekî şivan dîsa dê li gelê ku dirûn xwarê biryarekî lav ya silahê dê din hemî dê li ser mutefeq bin dibêjin eve me hemiya biryar da me qirara xwe wisa got û em xwedanê wê biryarê ne. Ji hema her biryar ji vî şiklê hene. Ne yekî bi tenê biryara xwe bo çi şola neşid yanê bidit. Ne li ser pa malê ya malê cuda ye bes ne li ser îcaxê ne li ser eşîrê ne li ser qewmiyatê yekî bi tenê neşid biryarê bide. Leh biryar ya kome mirova be. Em ê behsê toziyê bikin. Gelek ferqî nekete di navbeyna wextê kevn û vê gavê de. Mesela tu wextî de sê roj tozî bîn ev vê gavê jî hema eynen her seve sê roja Wextê yek emrê Xwedê dikir sê roja tozî tê deyne û dinê. Îja ferqê çi ye? Wextî de îhtîmale meselen êk de gundekî emrê Xwedê dikir çend wî cihayê ew gundê dewr û berê wî da çin wî gundî rojekê fathekê xwînî da zivirin. Bes ev rûke îhtîmale meselen ji menteqê dîr ji vî elaqetê îctîmaî yê çê bît navbeyna xelkê de Ferqiyek ya pitirê lê hatiye yanî îhtîmala meselen ji Hewlêrê dêt, ji Silêmaniyê dêt dêt Zaxo an dêt meselen menteqê an eşîra me meselen Niyasê hey dêt şûrê dêt vêre qesta wê teweziyê kir. Wextî de eve nebî meselen eve ferqiya bî meselen. Meselêt îhtîmala tu wextekî de meselen wekî koçik koçikêt meselen reîs eşîra hebîn. Wextê dawet çêdibîn hîngê meselen sê şev û sê roj dawet dikirin hîngê. Vê gavê teqrîben ew ya kêm bî yanî. Heke hebe jik zeîf e meselen êvariyekê dê mala zavayî meselen dawetiyê dixwe dê xwazit dê bit qaekê şîvekê dê ditê û xilas e. Urfê me yê berê yê ku berî 50 sala wê ve wextê Yek li mir. Behgek çêdibî. Çend respiyek ji gundî de rabin gel melayê gundî da çin rojekî çin bije piya bî. Piya mesela dewar jî kêm bîn û baş xwe seyare nebîn û ev şare'e nebîn û ev şole nebîn. Hemî piya bî. Çend mirovek sê, çar, pênc, deh kwe çend da ji gundekî çin wî gundî wê biheyê di fathekê xwînin firavînê xwe xwin ca edî zivirin bêjin fatiha ev e urfê di berê. Daweta jî dawetê di me jî mesela hîngê teqrîben wî wextî jî her sîleh hebîn berê sîlehekî kêm hebî bi sîleh diçûn daweta yanî dewar dirê mirov li dewara siwar dibîn jinik li dewara siwar dikin û zelam li dewara siwar dibin evê di neşên evê di bişên piya diçûn. Rêve tevek avêtin û narîn kir gotin stran bi xwe digotin û çûn mesela heta biçin bîka xwe bêje ew gundê dûr biya daçin şevekê li wêrê bin ew şehêla dakeve wî gundî heta sibê. Sibê de têşta xwe xwîn ca adî berek teveka bi xwe avên bîka xwe siyar kirin da ên giheve gundê xwe. Eve ê adetê me yê dawetê. Eyda jî mesela her eyda jî tu ber xwedê her gundî mesela hebîn. Yan muxtar e yan rihspiyek e yan yekî ku halê normal e do têştekî çêkir do bêjit wextê li mizgetê nivêjit kirin nivêja eydê dikir de bêjit kerem kin em ê çi nikme têştî. Yanî ew cihî melûm bî da çi virê têşta xwe ya eydê xwe. Nîko eydê êko dibêje ber ber pîroz kin êko diveçin. Eva yê adatê têhîng yê di gunda. Lê eşîra me urf û adetên me meselen evê gavê ez açim bo kurê xwe jinkekê xwazim. Daxwazim çim mala çar çar pênc ne şeş heb rihê spiya dabim çim mala wî dê kiça xwe da dabêje dê babo ka dê çendê hingê pare bî. Pare bî wî wextî da mesela pênc dînar, şeş dînar, wisa heta deh dînara heta xilasiyê bêje gihişt heta halê xelkê xweş bî gihişt sedaşk. Ha min got daxwazim ber çend rojeke çim ser tiştekî bo kirim cilka û filana ew kim. Daçim mesela Behnînê ye, Avihê ye, Dêrîşkê ye. Ev yê rûyê me xîza ve wan a hema daxwazin da ên dawetê. Ez çim mitirbî jî dawrê nayînim. Sê roja da lê didim. Hindî zelam mirovê hatibe na daweta min êk mala mala zavayê nema. Her kesê îktîdayê bi xwe çara bêdî da çil xwe pênca bidî da bin mala xwe sê roja da mala wî zadî û filanî hemî xwe Heta roja dimayê, roj dimayê daşûnîka ên mala zava da da zavekî çêkir da ên wêrê xwe da paratin. Êk da rabit da sêniyek da ew û para para tavêtin tê da û daçin. Ê neyên efûkirin li çi erdanî ne? Boçî nîne. Xwedê Teala xeletê her kesekî efî dikit ew xwe hewceyê Xwedê bikit. Ew xwe hewceyê Xwedê dikit Xwedê xeletê wî efî dikit. Ema tu nav eşîrê de ke ew her eşîrekî hindek mirovê te yên ehelê edaletê ne, ehelê ulmî ne, ehelê zanî ne, ehelê nesihetê ne, ehelê selahetê ne. Divê ew mirov Dê li vî mirovî kom bi cebêjçî ka kiryara wî mesela em bêjin an jin revandina an nizam mêrkuştina an nizanim mal talankirina tişt wisa yê tayê. Belê çend mirovek dê çin li wî rexî û dê ên wî rexî mecbûr in dê xwe pê ve westînin dê xwe teabînin yanî ew selahet dê bêt kirinê cebêja çî wextekî dûr çî wextekî nêzîk çî xisaret gelek bî çî xisaret gelek nebî selahet her tên kirinê înşallah tên kirinê. Xwedê navbeyna eşîra me û eşîrê dîtirê teqrîben her eşîrek teqrîben xwedî xwe yê teyîn. Her eşîrek jî teqrîben xwedî eşîra xwe razî ye lew yanî bo bên eşîra me ya êkê jî ez bêjim te em bo tifaqê gulî gelek gelek tifaq in. Yanî gelek tifaq in, nakokî nabeynê de nîne. Yanî wextê muşkîlek hebe zî hel dikin. Ez tiştên bêjim te yanî ev ferqî ye yanî em gundî boş in em. Xwedê wî wextî wî wextî ev tişt nebî wextê berê nûke. Bes vî zemanî vêca ev vî zemanî ev ev tişt nema ev tişt ev teqalîdê berê ne ne wekê berê ne berê berê nebîn ev tişt. An meselen êkî efî nekit an filan nebit. Kesê meselen tişt wisa xirabî nekir. Meselen ev gundekî ez a bêjim ev e bavê min meselen bavê min muxtar bî mezin ew bî heta kes neşe bê bavê min biçit nahiyê biçit midîrî wî wextî. Vê gavê ne vê gavê her kes dê çit çit daira Asayîşê çitî be dê çit wî wextî ne nebî. Muxtar beg muxtarê nahiyê da muxtarê gunda ji da vê le vê bavê min e çûbe nahiyê wî wextî. Wextê melikî e. Dawet û taziyên me. Hindî ta dawet tazî ne, taziyên me berê berê rengek bî vê gavê rengek. Berê meselen rê û bar kêm bîn, seyare filan bêhvan kêm bîn. Das du sê mirovey. Ji gundekî çend behiyekî di an hêz te dewarekî li gel xwe bin lê siyar bin yê piçekê neçiya birê ve biçe da çin wêrî di wê behiyê dayên ve vê gavê ferq e li gel wê gavê. Vê gavê wa bî bi seyara bawerî ke bawerî ke yanî heke vê gavê ev qae nebin ev qaê tey ewê diya taziya yanî xuda tê de nake. Min rastî vê gavê hin diçin behiya vê gavê hin behî Yê ewê dî bîn yanî yê giran bîn ne wek berê. Berê her gundekî du sê kes jî çi vê gavê hinde hinde gunda îhtîmala sal nîyo jî. Taziyet berê dîsa gelê vê gavê ferq bî. Teban vê gavê mirov yê dibû ji bîn. Taziyet vê gavê, taziyên me vê gavê qaeyê çêkîn rex mizgetê ve mezin in û alem gelek tê sê roj in tazî. Vê gavê qaeyê teyên û xelkek bû şewtê tu qaa. Bes berê ne, berê ne wesa bî. Berê em bela tevî gunda bîn. Gunda tozek hebiya da meselen muxtar û mela û di sê pîremêrek pêş gundê hemê ve da çin taziya li gundê dîtirê. Mesela her gundekî çend rihspiyek li gel mela û gel muxtarî da çin da tê taziyê li gundê dî ve. Mesela ho amkî wekî vê gavê nebî. Vê gavê tearuf ya pitir lê hatî û mirov jî diboş bîn. Vê gavê her mizgetekê ew diyaka çekî cihê taziya. Dîsa her hingê ji sê şev û sê roj bî vê gavê ji sê şev. Wele ma we her bija ihtimala ihtimala li gunda jî ferqiya tê de heye, ihtimala li eşîra jî ferqiya tê de heye, ihtimala li mala jî ferqiya tê de heye. Tebîetê mala yê her gundekî û gundê her tebîetê wan neyê. Ihtimala di gundî de tebîetê îcax îcax, tebîetê vê îcax û evadê tirê jî gelek na narabin. Yanî edetê mal e, henda mal dê kin qerebalix, dê dinyakê kom kin, dê erdekê melûm kin em ê bîkaha bî filan erdî û divîca kom bînekê zehfiyatekê çêkin xelkekî xwazin het bo şehetekê deynin. Îhtimal e, îhtimal e haşa hendek dahol û zirna jî deynin, hendek jî nadeynin û yanî fexfexekî zêde no het tê dikirinê. Ev e hendek in. Hendek jî nexe hema diçin bêguha xwazin. Mesrefekî delal lê kir. Dê şîvekê çêkin, şîvekî normal çend mirovekê dixwe, gundiyê dixwe, îca xwe yan gundî çend miroveke xwazin teamekî xwe ji gerek xwin. Dibêjin bira pa ev e babo ev ev minasibe ya çî bî wela me bîkeka bi xwe înay dahî pê bizana. Xeyr jê bîne Allahümme salli ala Muhammed diçin destê ku di ser diçin. Ev li ser edetet gunda û Mala û ne îla eşîr hemî wek êk e yan gund hemî jî wek êk e ne her yekî texlîtayî cuda ya hindê. Ji feqîrî û zengînî jî hemeyî halê wî xweş wî halê wî nexweş ew ferqîya tê de heye şiyan û neşiyan ema next û filan nuha mesela jinik xwestin next nemane berê next vebir hebî nuha neynin. Vê gavê mesela heker êk bêjin pa hemehî bi xêr hatin ser çava hatin. Zêrekî bo wê jin ku hev peyda kir peyda nekir tiştê sanayî ketî. Bes wek mesrefat mesrefat gelek gelek pêş berê pitirê diçit. Adetê niha jî bi gavê ew e. Jin xwestin haliyen vê gavê wekû next next nemaye. Vê gavê meseleyê jinxwaziyekî vê jinxwaziyê Xudanê ma dê xêr hatina wî jî heke şimdî xwe tiştekî biditê dabû keça xwe biditû tişt heke wek ku next nemayî carî tenha dê hinde zêra bo jinkê çêkir û adetê di vê gavê holê derketîn gelek jê xwe dibin hola li zaxwan re tolê ve data xwe dikin bes berê ne berê ne wesa bî berê mesela heke berê next ji hebîn wextê êgî bo kurê xwe keçek dixwast mesela kirbiya dawet. Mesela da bi dawet çend sê çar şev û sê çar roja dawetî da ên wî gundî û da teveka avên da keyfê kin. Bes hingê başiya hingê ne têla xudanê zavay ne têla çi mesrefê bike. Xelkê gundî mêvan herêkê çar pênc zalan vekirin mala xwe mêva ku mêvan zav dayê wan çend rojan mala wî xwarin û vexwarin tenha babê zava yek şîv çêdikir. Şîve çêdikir şîva dimayî bû zava çêdikir. Xwedî mesrefa ser gundiya bî gundiya harîkarî dikir. bêjin eşîrê de heke em behsê eşîrê dikin terbiyeta malê ye yanî jin bihara fitirê di malê de tê ewedî kirin yanî ji derve gelek rol nîne jinê. Welew yanî eşîrê ji de gelek îhtîmam bi jinê hatî kirinê. Em nabêjin yanî jin hemayê hatî terk kirinê û çi îhtîmam pê nekirine. Çiku me bivên nevêt yanî jin ez şên bêjim nîva wekî bi erebî dibêjin nîva mujtemeyê ye yanî nîvek erkê malê dikeve ser milê jinê belkî gelek cara zilam li mal nîne jineka di malê de hey yanî rolê zilamî dibîne. Bi şûlê mêhvana, bi şûlê malê, îdara malê yanî jin tê rast dike. Qîmeta jinê gelek heye nava eşîrê de. Yanî her yanî her însanekî heq û hiqûq û xwe heye çi jin çi zalam be. Jin jî hevsera mêrê xwe ye, hevsera zilamê xwe ye. Yanî heqê wê heye yanî heqê şer'î heqê yanî em neşî bêjî wek an eşaîrî an an wek dîn heqê xwe wê heye yanî heqê xwe heye jinê jî wekî mêrî. Vê gavê mesela zelamekî çawa kurê xwe dibit wisa keça xwe jî dibit. Yanî çawa kurê xwe dibit wisa bîka xwe jî dibit. Ew bîka bi xwe jî îna wîs hesabê jî dikit. Keramet û şerafet û yanî yanî şerafeta xudan ye. Yanî gelek îhtiramê didin ser hindê bo bo bes çi ye her hindek hes nakin mesela ew jinka bo xwe bî ew jinik bê mesela hema bi keyfa xwe bit keyfa xwe bi çitur bê. Bê xwedanî yan jî bê me'lûmat yan jî hema xwe serê xwe bi biçit erda û bê ne. Terbiyeta wiha ye. Her ki terbiyeta xwe, terbiyeta mala xwe nîşan wê bî ke did ewa tîne. Bêjtê terbiyeta mala me eho ye, eho ye, eho ye. Lazim tu wê jî wek me be. Qîmetê lê digirin zehf. Xwedê nuqtet Sedamî heke em bêjîn. Em ji vê gavê bêjîn heta heta em xilas nakin. Hema ji ne li ser gulîya tiniş e. Li ser Sindî hebin, ser Berwarî, ser Kurda hemû hebin. Heta li ser Ereba şe. Ne li ser Kurda tine. Ji po xilas nabin hema hindî bêj. Henî zêde hebî. Wela ekîd di wextê hikûmeta Be'sî de gelek te'da û zulm û zordarî ser xelkê me hatî kirinê. Taban eşîra Gulîya ji wek her eşîrekî dîtirê di Kurdistanê. Bes taybetî eşîra me daimen yanî rolê wê di mesela qewmiyetê de, mesela netewî de rolekî gelekî baş hewîye. Yanî Ji di vîrê de daimen nîzama hukmî pitirê te'da û zulm û te'da şên bêjim yanî serwêt hat kirinê ew ê rolê wê di mesela qewmî de yî baş. Ji eşîra me yanî daimen rolekî baş hebûye di mesela netewî de. Daimen yanî kurdparêz bîne, kurdperwer bîne. Li gel mesela qewmiyatê bîne. Meselen me gava dî behsê Sadiqê Birûyî kir. Bîdayeta hereka kurdî li virê dest pê kirî sala 61ê. Hecî Sadiqê Birûyî wekî reîs eşîr lê gulîya. Li gel eşîra xwe, gel wicihayê gulîya hemîya, destê xwe da cenabê Barzanî ku ez dê li gel te bim bo mesela kurdîniyê her tiştekî hebe, bi xweşî nexweşî em li gel te, bi rih, bi mal, bi her tiştekî hebe destê me dê li gel destê te be. Û fi'len jî ma belkî gelek nexweşî û gelek karîsat û filan hatin bes ew li ser ehda xwe berdewam bî heta ev bike jî. Wextê Sedamî jiyana me gelek nexweş bî. Wextê Sedamî me ev gunda mezin her kesekê gundê xwe berda çûn bi xwe niha re erdê ev da bi xwe xanî çêkirin bi cihingê ev çiyayê me jî gelekî têdarûbar bî. Mesela teyaret hat em me dît. Ema çîn wêrê bi xwe bi şev, bi şev ema cotî kîn, bi şev ema birincî kîn, bi şev ema ewê kîn. Mica me hende wexte zanî meselen ewê dît ketinê înqîlab li ser Sedamî meselen êkî ser Efrîn Qasimî kir çend qesra da xweş bin em da bi xweş wekî. Da yê êzdî ser yê dî kir. Ema wextê min mesela Evcê Qazî ser Melikî kir û heta hat piştî cê Ebdulselam bû, piştî cê Ehmed Hesen Bekir bû, wî Sedam bû heta heta vê gavê. Êk bû êkî înqilab bi serê ku dikirin qesret ketinê û çend mesela çar sala jî kir mifrazat bo me. Sedamî wezî heqê we dim û filan kir tevî vî direw direw kirin. gel me. Me jiyara xwe me wisa dikir bo me tişt ji tirka dihatin ji tirka meselen şekir û ça û tiştê ar û filan ji tirka û mesela gaz dita ew êdî dihatin bo me dihatin. Û wey dî jî meselen ev hindek eşîrên me dostikî dostikiya hemî ew gel gel hikûmetê jî bî. Bes harîkariya me rê ve bo me rê ve kir em çûn Dihokê bi xwe tişt nekirî. Wextê Sadamî û vê gavê gelek gelek jî ferq e. Yanî tu hindî vê gavê ez bi axiftinê neşêm û te diyar kim. Yanî wextê Sadamî û vê gavê. Wextê Sadamî ez teb'an hingî ez talib bîm ez çûm medresê. Ji heybet û tirsa û tehda wî wextî de ez ji gundî em tatî vêrê medresê. Yanî tehdayek wesa ser alemekê hebî. Yanî no ev wesfayê zehmet e heta vê gotinê de wextê Sadamî de. Yanî em tu tu ne xwedanê çi tişt yanî zelam ne xwedanê mala xwe bî ne xwedanê tiştê xwe bî. Em xelkek hemî revîn em derve derî wan çiya bîn em dihatîn em manij van geliyê heke da çend sala piştî em derve derî tirko bîn em hatîn ez xwe hatim Diyarbekirê çend sala man Diyarbekirê. Ev wextê de em di van menteqa ji de yanî xeta mehzûr deyno bî yanî ne têla erzaq bo me bêt wextê piştî em revî ji nav edrê hikûmeta Sedamê bê ne têla fêqê me bêt firotinê ne têla erzaq bo me bêt yanî te'dayeka axir e vê gavê elhemdulîllah em xwe mesmûhîn û em xwe hîmê li xwe dikîn û dewrûberê me cîranê me bo me baş in mesela wekî dewleta Tirkiye wekî ya Îranê tişt tişt nav hemî erdayê têt û em dizanî em wekî beşer Enî ji not û êkê û hirve enî piştî em zanîn em mirovî em însanî em ê dijîn. Hema ya berî hingê yanî em bawer ke enî hesêba însanetî bo me nehat kirin.